Muşkila mezin jî di Ewropa de ku gelek gênc ji xwe li keça me hemika mêze dikin heşayî kerema we dibe hemî beredayî ne. Keçê Ewropa dibe ev ne ne ê zewacê ne, ev ne jinê mala ne, ev hemî beredayî ne. Çima? Ji ber ku di tecrûbekê re derbas bûwe, bi yekê re yeke beredayî bû, dirabê wê tecrûba xwe temîm dike li ser cemî'ê keçê Ewropa. Ê em çi bikin? Malbat biryarê didê wela keçê Ewropa bi kêr nayên, em herne Kurdistanê yekê ji kurê xwe re bênin. Yan jî em herne Kurdistanê yekê ji kurê xwe re bikirin. Aa bikirin. Wezîr dime diyarkirin çawa xelk keçê xwe difiroşê û xelkên ku li Ewropa ne yan li Xelîc in dikirin. Zan dike ku ew keça ku ji Kurdistanê bênê yanî Şerîfa Mekkehê ya ê Ewropa negihane wê heddî. Di muqabilê wê de jî malbatê ku li wa dirane li wextê ku çav gêncekî dikin ji Ewropa hatiye xewna Ewropa dikeve serê wa de wê ev keça me çê Ewropa wê xwe xwedî ke û me xwedî ke li mesela zewacê mêze dikin wek şerîket wek business. Ji ber vê yekê keça we Piştî çend salan wat vegerê dilekî bi kul, çavekî.